Kurd dîsa dibêjin buhar hat, rûmeta kincê zivistanî hilat. Belê wextê ku buhar tê dinya germ dibe yanî wextê ku însan dikeve ji halkî mesalan wekana mesalan însanê feqîr wextê zengîn dibe feqîriyê ji bîr dike yanî nema feqîrî tê bîra wî. Wextê buhar tê Ew kurk û ebeyek ew ê giranê ki xelkê li xwe dikirin gelkî bi qîmet bû. Xelkê ji destê hevdu direvande wî digot ka kurkê ez ê derkevim ber pez ka kurk şalkê bidin min. Digot wele birê te birî çûyî ber berxa yanî. Yanî li ser wê şalkê carna me li hev dixist. Em zarok bûn em çû ber berxa ser wê şalkê digot wele filankes çûyî nizam çûyî cîkî şalik birî ê ka zê çawa her ber berxa bê şalik bê sermahanê yan bê lepik. Wê çaxê qîmetê gelkî ber ser hev dixist. Lakin wextê buhar tê. Wextê buhar şîr dibe û dinya germ dibe neba êdî qîmetê wê ebê û wê kurkê ke me li ser hev dixist yanî bê qîmet dibe, bê hesan dibe yanî. Ji ber wilo ew jî tê vedigere ser mesela wext yanî bi rastî ana li Ewropa tu zanê Seydayê Delal wext pir muhim e cem sêr yanî. Yanî wextê ji ber qîmetê wextê ew miletê pêşketî bêtir qîmetê wextê xwe zanê û kana wextê xwetaniya insên yanî eger me wextê tufuleta xwe û xwetaniya xwe zanîba bi qîmetê roja ana me nedikir hewar hewar ser maviyê xwe yî benê yanî. Wezarek her tişkî di wextê xwe de xweşî yanî wext pir yanî mewduayê te weke mesela wext û mesela wext ji mileta re pir giring e yanî. Eger em me zanîba wextê xwe tenzîm bikin û xweşik bikin û rast bikin û karê munasib jê re bikin ana halê me belkî ne bi hal.